Herek reyeka hey. Ya hey gazin dê diket, ya hey gazin dê naketin. Ema ev ye, ma dê çi bêjin tê de. Bes ma çêr bîtin eger te gazindek hebîtin û tu gazinda xwe bikey ez bêjime te nabî tu gazindê bikey. Çimkî vî demî ev e gelek ya hey. Xelkek dibêjin yê bi dev gazinde bû, nizanim bo tiştekê biçî gelekê tax bîtin. Axir ma ne mafê wî ye gazindê biket? Belê, ev e wextê ez gazindê dibikim, çênabî tu bêjî min gazindê neke. Herek dî fira ya xwe ye. Ek dibêjin herek êşa xwe dizanîtin. Herek êşa xwe dizanîtin, hema ev e ma. Li te çi hîvî hene ji hikmeta bihêtin? Xwedê hîviyê me ew e hema hemî bine êk. Hikmetê teşkîl kin. Hikmetek bîtin hemî layen tê de pişikdar bin. Hemî xwe yek nemînîtin. Hema vî haletî de vêtin hindek hekê bijin zehî tişta bikena zehî el ber êko du hinde tişta bidanin heta hikmeta hekê bijin hemî rengî bîtin. Xwedê ez xwe dibêjim heger hemî bin çêtir e. Hemî hemî kamil hema kes nemînît. Cihêl çi dibêjin? Hemî hemî hizb pêk ve hikmetê teşkîl bikin yan jî êk rengî du rengî bîtin? Bi raya min desthilat ji her tiştekî çêtir e. Ew kes dê pitirê rêka xwe zanet ev ê berî bêjîm 20 sala û 30 sala xizmet kirî. Ev welata avadan kirî. Ta ke şexsek bêt mirov xanekî bi xwe ava ke şinî ew bêt kevte tê ve bi raya min tiştekê neyê dirist e. Vê gavê ya çi lê hatî ya bûye min a bi sehko dibêjim. Her hizbek Berjewendiya xwe de şûl diket. Ez bileksî vê çendê xirê dibînim. Ez dibînim partî di berjewendiya take şe'bekî de şûl diket. Projeyê îmlaqê hatine deynandin. Projeyê mezinê hatine çêkirin heya niha. Destê kê ye? Ewil hizb teşkîl bû. Partî bûye her. Me partî ez min fehm kirî min partî niyasiye. Îhtîram bo her hizbekê. Ez li vêrê tu yê dibêjî ev e min fam kirî min partî niyasiye. Lê digel hindê nû ke hindek partiyê dîtir yê heyîn, bi sadeha cihêlên wekî te layenekê dîtir in. Ê ez gel vê çendê me re dirist e herekî bo çûna xwe heye herekî hezeka hey. Bes ez heza hinde şexsa dibînim vê gavê xelet. Ta ke îhtîram bo her şexsekê yekî û di her hizbekê desthilat destî de bît bo berjewendiya xwe ya ta ke şexsî şol neket ew şolî pirêve nabî ser. Gelek cara eger te gazindek hebîtin û min gazinde nebîtin, erê ma pêdivî ez bêjim tu jî gazindê neke. Gelek cara dezgehên ragihandinê de xelkek dê daxwaza hindek tişta ketin û hindekê dîtir yê heyîn dê bêjin ne nabîtin tu gazindê bikey. Tu çi dibêjî? Gazinde tu zanî hemî tişt bes hudûda nederkevît, hemî tişt pêtiviye ser me hemiya. Bes hudûda neder nebezînî. Hindek cara tu dibînî ji hudûda derdikevît? Hindek cara eh. Dezgehên ragihandinê jî. Wekî çawa? Wekî gelek cara dezgehên ragihandinê tên hudûda dibezînin. Bes tu nabînî eger li hudûda bezandin her xelke dibezînî. Tu nimûne ez dê çim dîdarekê kem xelk dê axivîtin ya min jî bi tenê veguhastine. Nabîtin tu bêjî dezgehê ragihandinê tu ji hudûdî diborînî. Bêje xelk ji hudûdî diborînî yan ne? Xelk xelk erê xelk. Helbet xelk hudûda dibezînî. Ew ê tu awî mesela nizanî hin tu rewşenbîrî ya wî dînîne ku ragihandinê Ew yekê can vegerîtin. Yanî gelek car eger mayk çû ber devê yekî dê bi xwe îstîxlal ket heta dibît axifneka kirêt bêjît ma ne? Ne ne axifna kirêt nebêjît. Milet miletê me ye ev televîzyon televîzyon me hemiyan e yê vî miletî xirêne berêz. Tu jî li hîviyê hikmetek bihête ekî dibêjin dirist kirin li dîf gazindet xelkî biçîtin û ya bi lez bîtin ev hikmeta henê? Wellahî ez daxwazê dikeyn hikmeta me Wekî te gotî ya hemî kesekî bî, tu hemî hizba bî, ya hemî miletî bî, ya hemî feqîr û jara bî. Gelekê sax bî. Bêjî boçî eger te te gazindek hebîtin ez li vêre bim. Boçî eger te gazindek hebîtin û min ew gazinde nebît ez bêjime te tu gazindê neke. Ê axir mafê te ye tu gazindê bikey ma ne? Gazinde jî dawa heqekê xwe ye însan dike. Însanekî heyî mehsele yê mehtac e dê gazindê ket. Ma ne? Însanekî heyî dê bi xwe ax bît. Her kesî heqê xwe yê bi xwe gazindê biket, bi xwe çi tiştê bêjît heqê xwe yê heyî. Bes ne yanî naçêbîtin ez bêjim me xelkî nabîtin tu gazindê bikey û hîn hemî gava hekî bijin têr nabin û nizanim çawa. Ne ne însanê bi keyf xwe yê heyî hurê heyî dê gazindê ket dawa heqê xwe ket dê herîkî rê yeko heyî. Ma ne? Eh. Tu jî li hîviyê hikmetek ekî bêjim zîtirîn dem bihête teşkîlkirin? Belê. Hikmetek bihête teşkîlkirin hikmet ya hemî miletî ye. Ya hemî ehzaba ya hemî ragihandina ya her hemî kesekî ye hikmet. Wala? Spasiya te. Jî hindek gazinde hene nûke? Na wala elhamdulillah çi gazinde nîne. Mam te gazinde nînin? Dê elhamdulillah. Anku tu dibêjî ev hikûmeta bihêtin çawa bêjîn partî pile êke, goran pile duwe û paşî êketî û yekgirtû û goran komele. Anku tu dibêjî bila hekî bijîn hemî pêk ve bin. Ba teb'en pêk ve vê hemî destek bin da şûr pirê ve biçît. Bes ne bes ne di berjewendiya her take hizbekê de bit berjewendiya vî miletî de bit. Anku hemî pêk ve ku bijin projeyekî bidanin ev proje di xizmeta xelkî hemiyê de bîtin. Carê pirsiyar boçî gelek cara cihêlek dê gazindê ketin, gelekên dîtir dê bêjinê tu boçî gelek gazindê dikey. Ez ê boçî bêjime te tu gazindê nabîtin tu gazindê bikey. Boçî eva henê gelek heye. Em bêjîn xelkê bi dev gazinde lê hatî. Dev gazinde ez xwe dibînim têrbûneke li dev şebê ya peyda bûye. Pir eya min a giştî ye. Çunku evroke ştî ştî rojekê nemaye tu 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 eyalê xwe bi sawkeka cihî têr key an jî bi pirteka nanî. Evroke ez ez her maleka tu biçî modelek hebû berî nûke tanîr be ku bijin tanîr hebûn. Ev roj nemaye. Rojane mitabî alemê bike rojaneyê nanî ji firnê dikirin. Ew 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 derî ve nema derî ve xwe bi denî nanekî nanekî bi xwe bi destê xwe. Anku tu dibêjî halê xelkî hemiyê xweş e. Tabiî ya ji min ve tiştekê canê bi re sîstem bedil bû. Serketinek. Tu dibêjî yê xweş e? Ha ne ez nabêjim sadê sad xweş e. Sadê 75 jî giştî giştî Kurdistan gelek gelek berî berî bêjin 2003 bindatirê wezî alemê gelek nexweş bû. 2003 bi ser ketî roj bo rojê xaseten Duhok, Erbîl, Silêmanî rojane ez çim bêjim heyvanê bi ser dikevit. Astê wê çi Dîf dîf axaftina vî gencî li Kurdistanê 75 sadê halê xelkî yê xweş e 75 sadê. Carê nû kete gazindek heye? Min? Na elhamdulillah. Seyda te gazindek heye? Nexêr min çi gazinde nîne. Elhamdulillah yanî welê bihêtin xelkî gazinde nebin ew tiştê wana bivêtin bi wana bihête bi cih înan hekî bijin xemêt wana nehêlin gazindêt wana nehêlin axir me jî eve divêtin û hezar car elhamdulillah xelkê me yê bê gazinde bînin. Dema da em programey bêdumahî kînîn du genç hatin êkî ji wana gotî ka bila birayê min jî gazindê di xwe biketin. Min jî gote birayê wî ka dê were te çi gazinde hene tu jî ya xwe bêje. Gotî axir gazindên min her çi bersiv bûna bin yan jî çi cihana girin ma boçî ez dê axivim. Anku em gelek gazinda dikeyn em dibêjîn xelk gazinda diketin digel hindê Pa hêşta geleka xelkî jî mayne gazindêt xwe nekirîne û negotîne boçî naken û nabêjin ji ber ku dibêjin gazindêt me her çi bo nîne yan jî çi bersiv bo nîne. Axir dema gazindêt wana çi bersiv bo nebîtin digel hindê hindekên dîtir yêt heyn hema dibêjinê gazindê neke û nebêje. Ji ber hindê bila bihêlîn her êk bi azadane bîr û boçûnên xwe û gazindên xwe biketin û yê beramber jî yê azad e bêjîtê Gazinda te çi bû nîne yan jî tu ji qesta gazindê dikey. Pîriya hindê gazindên me hemiyan bihêne bi cih înan û beref jiyaneka xweştir. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.